Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala ve ba'd. Dersa me îro dîsa ji tefsîra Keşşafê her şeş ayetên paşî ji surê Wedduha. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elem yecidke yetîmen feawe Ma tu ne sêwî bûyî û Xwedayê Teala tu vehewandî. Ve wecedeke dallen feheda. Ma tu ne heyirî bûyî û Xweda Xwedayê Teala te rasterê kir. Me'na am em bêjin yê ku bê şüphe ev e. Ve wecedeke ailen feagna. Ma tu ne xîzan bûyî, feqîr bûyî û Xwedayê Teala te dewlemend kir. Te bê hewceyî ji însana re. Fe emmel yetîme nexwe, fe emmel yetîme fela teqher. Vêca herçî ku yê sêwî ye tu wî riswa neke, ev ya Xwedê ber elem yejidike yetîmen. Ha lê bi rastî zehf î tefsîr jî ew ê jî Seydayê Zemexşerî jî zehf zehf sekinî tefsîr jî zehf îxtilaf ketiye di vê meselê de. Lê yê ku min fêm dike we emme saîle fela tenher herçî yê ku pirsiyar pirsiyar e sewaun kane ilmen ew malen. Ha yê baş ev e ha. We emme saîle yê ku bixwazê ji te çi eger di mesela hîdayetê be û çi di mesela feqîriyê be yanî zengîn pere bê yanî çi mal bê û çi ilm bê eger ku ji te pirsiyarek bê kirin tu wî însanê ku pirsiyarê dike neqewirîne nehra wî neke wî neqeherîne wî aciz neke wî bi şeklekî nexweş îade neke nezivirîne. Ve emme saîle fela tenher ti nehra wî neke zecra wî neke. Ha êca ve emma bi ni'metê rabbike fehaddith bil evê ha xwe bidê teva ha bila xwe bidê ber tevî bila xwe bidê ew xilasiya ji yetîmiyê û hîdayet û xînayê. Ve emma bi ni'metê rabbike bi ni'emê rabbike thelâthe yê ku xas di vê de hatine zikirkirin fehaddis Ti bibêje. Malum hedis jî dîsa du tişt jê murad in. Hedis yanî wextê xeberdanê hat bibêje û hedis yanî bila li halê te delaletê li ser hebûna wî ni'metî bike. Teyt ev jî îşaretê bal wê hedîsa ku dê Xwe Teala dibê yan çaxê ku Xwe Teala malekî da we dîsa wisa teyt perçiqî merçiqî nav ew ê de negerin. Yani inna Allaha yuridu en yara ew çi hadisekî wisa nebû. En yara esere ni'meti aleykum. Ah, inna Allah yuridu en esere esere ni'meti. Nexwe Xwe Teala dixwaze esera ni'metê li ser însanî bibîne ah ew ji wê qebîlê ha. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis yani bila ni'metê Rabbê te li ba te xuyayî bin, merd be, comerd be, bide zarokê xwe, bide ehlê xwe, bide dora xwe, madem heye. Belê. Em wisa fêm dikin ku em mêzinin Seydayê Zemexşerî çi gotiye. Dibê eddede aleyhi ni'amehu ve ayadiyehu ew atf tefsîr e ve ennehu lem yuxlihi minha min ewwelî terebbîhi ve ibtîdayî neşihî. Yani ji destpêkirina xweykirinê û destpêkirina ku neş'eta wî çêbûye hatiye dinyayê mezinahiya wî, zaroktiya wî ji ewwelê destpêkê de Xwedê Teala wî xalî nekiriye ji ni'emê xwe. Çima terşîhen lîma erade bihî. Têt em bên el mureşşeh, el mureşşehul filanî ev jî tabîrekî demekî kevn e, me digot qey nû ye, me digot qey kelîmekî modern e. Têt bên mureşşeh Ew ê namzet ne, em bên namzet. Ew ê namzetên ji bo mesele mesele meclisê, ji bo muxtariyê bi ev filan kes el mureşşeh, el mureşşehul fulanî. Ha îja ev terşîhen lîma erade bihî ji vê manê ye. Yanî wî Xwedê Teala hazir kir ji wî tişta ku jê re dixwaze. Çima? Liyeqîsel mutereqqebe min fadlillahî ala ma selefe minhu. Dawe ku qiyasa tiştê ku ji Xuda dixwaze ew fetla ku hêvî ye, hêviya wî heye ji Xuda, qiyasî jî qiyasa wî bike li ser meselefe min hû. Nexwe ew ê ku were jî ew jî wekî yê borî ye. Yanî yê borî jî heye li la yeteweqa illa l-husna we ziyadet el-xeyr we kerametî. Dawe ku nemîne nekeve di bêhêviyê de ne wa. Bêhêviya wî çênebe daîma tewequ û intîzara. Hêvîmayîna tiştê xweş bike û zêdebûna xeyr û kerametê bike. We li ella yedîqa Yanî sêna viyan bêjin, Xaliq piştî ku sebîtiya te tu yetîm bûyî û te bapê te dam kirine û tu te nizanbû Xwedê rê nîşanî te da tu bêxweyî bûyî û tu feqîr bûyî te zengîn kir bi malê Xedîce. Pekî ev ya ev ya hê tu ne pêxember bûyî. Hê tu ne pêxember bûyî. Hê tu zarok bûyî. Eva nîşa Xweda bi te kir qenciyê Xweda li te hene. Belê. O halde ew Xwedayê ku diha ji sebîtiya te re van qenciya bi te kiriye ênî ji niha pê de jî qenciyê. Yanî ku piştî te bixê pêxemberê xwe û ew kê diha qenciyê wî zêdetir bê. Tabii Daha wê zêde. Belê. Ev jî di destpêka pêxembertî ji xwe jê re dibêjê yanî dibê netirse ne wekî dibê teseliyeke jî. Yanî Wekî ew kî cesaret kî didê kê. Cesaret kî didê. Wela yedîqa sedruhu da wekû bêhna wî teng nebe, bêumîdî nekeve dilê wî de, wela yeqille sebruhu yanî mesela carna malê wî xilas bê newa neyê dîtin ema dîsa gelek sebir bike çunku Xwedê Teala î bidiyê. Belê xweş bû. Xweş bû. Elem yecidke malum yanî ev me'xûzun minel wucûd ellezî bima'na ilmî. Yani lewra du mef'ûla dixwaze, bi wel mensûbanî mef'ûla wecede. Yecidike yetîmen. Yecidke kaf mef'ûlê ewel e û yetîmen mef'ûlê sanî ye. Îca murad ji wicûda wî yetîm çi ye? Yanî naskirina wî yetîm, ilmê wî bi yetîmiya wî ew e ku elem tekun yetîmen. Lazimê maneyê ew e, yanî tu yetîm bûyî heta Xweda Teala te yetîm zanî ne we? Mana wê ew e, elem tekun yetîmen. Îca yetîmtiya wî çi ye? Yetîmtiya wî malûm ji bo ji her du terefa ye. Ve zalike enne ebahu mate ve huwe cenînun qed etet aleyhi sittetu eşhurun. Çaxê babî rehmet dike, wefat dike, ew hê şeş mehî ye di dikê diya xwe de ye. Em viya qebûl nakin çimkî muxalifê mewlîda me ya kurdî ye. He? Em viya qebûl nakin çimkî muxalifê mewlîda me ya kurdî ye. Nabê ne wisa? Çima? Dibe kî Ew di hemla diya xwe de bûye, bavê wî şandê got ew ê sebiyê te çêbibe ere karwan tu sebî çêbibe em ê ziyafetekî bidin ew yî çil Medînê û Dawet bibî. Enî ji xwe ji wê dibêje bi huwa cenînun qed ata al aleyh sitte eşhurun yanî hê şeş mehî ye hê nehatiye dinyayê. Hê diskê diya xwe de ye seyda cenîn e cenîn. Şeş mehî hemlê ye olur. Tamam. Şeş mehê wîladetê be nebû yanî. Xorî mewlida me açin. Şeş mehiya xwe Rabe Abdulmuttalib got he rakir got here Abdullah got rabe çi ew ji bîr kir mewlida wî xweş bû. Heke Abdullah ji mal xwestim bavê rehma dana waqê û ba Medînê bar bikim temro taam. Şerbeta merkî vexwar. Umrê Abdullah 25 sal wî kir ji dunya irtihal. Erê beylî ye ku we pir mewlûdê nexwendiye kerem bikin. Me xwendiye lo îdare bike ha. Wa cenînun qed etet aleyhi sittet eşhur. Ve matet ummuhu sallallahu aleyhi ve sellem ve hu ibnu thamani sinîne. Ya jî sit sinîn. Malum îhtilaf heye. Meşhur şeş. Wala texmîna ev jî şeş e şeyda. Em şeş zanin em avî gotiye heşt. Na na aslê wî şeş e. Yanî wekî bê Şibil îtîfaq yani ha şibil îtîfaq. Kalkî wefat dike heşt salî ye. Belê. Ew hê bêje seyda bise seyda bise bira xweş lê yara bise wextê me tine. Belê kerem ke. Fekefilehu ammuhu Ebu Talib. Ebu Talib bû kefileyî ve attafehu Allahu aleyhi yani Xwedê Teala atfê xist xuliqan duyî de yani bi wî wî meyla wî dayê fe ehsene terbiyetehu û terbiya wî û xweyîkirina wî xweş kir. Îca min bid'a tefasîrî yanî dibê ne tiştekî wisa meşhûr e lê dibê yek ji bid'ayê tefsîrî yanî tefsîrê xerîb ew e ku ennehu min qewlihim durretun yetîmetun yanî dibê ev ne mana elem yetike yetîmen ne mana yanî dê û bavê te nebûn mana wê tu yek yek bûyî. Durretun yetîmetun. Yanî di dinyayê de tek însan. Durretun yetîmetun. Belê. Yani di dünya de tu tenê ha. Wel mana ve enne Yani Xweda yekî weka te mezin li cem Xwedê mezin û değerlî çênekiriye. Yani dibêjit be elem yecidke wahiden fî Qureyşin adîmen nadîrî fe awake. Mana Xweda Wahiden fî Qureyşin nîne min ewelî dunya îla axirî. Na na qasda me çu ev bid'a tefasîr e yani heqîqeten ne tu tefsîrekî eleqayê bi rastî tune. Û bi erebî tihiştine yanî. Ereb hêj dike wahiden fî Qureyşin edîmen nadîrî fe awake ne munasib e jî ji xwe fe awake. Ne wa? Ereb hêj dike yetîm e. Ew jî naecbîne. Ew jî naecbîne, ew jî naecbîne. Belê kerem ke. Belê. Ve quri'e feewa û feawa. Ê feewa jî hatiye xwendin, awa jî xwendin. Eger ewa bê ew jî di mane jê re hene. Wa ala maneyênî. Imma min ewahu bi mane awahu. Ewa mucerred bi mana mezîdê ye. Yanî lewra di heye delîla wê jî heye ku awa bi mana çi ye? Ewa bi mana awa ye yan jî awa bi mana ewa ye ku bê sumî'a ba'du ru'atî yeqûlu eyne awî hâzihil muqesete de ka ez ê vê deveha nexweş yanî ku bi ew bûye girû bûye ne girû bûye Gurî bûye gurî gurî. Gurî bûye gurî bûye ez ê deynim ku ez ê çawa wê xweyî kim ez ê çawa wê bihewînim. Yan jî we imma min ewa lehu ew ewiye nivîsandê xelet e min ewa lehu îza rahimehu ewahu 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 yanî rahimehu. Weş. ووجدك ضالا ما جو اختلاف دلالة معنى لفظ الضلان ده دلالة هي معناه الضلال ظاهر معنى أو يعني ت ت هندابوي بويش علمي شرائع وما طريقه السمع تشتيكو يعني أو شريعته وري شريعة إسلامي أو تشتيكو طريقة والرياويك بالسمعية يعني السمع عن ال عن ال عن الله وعن من وعن الملكي Hat ji wa tişta çi bûyî? Tu dal bûyî. Tu te wa nedizanî. Wecedeke dalan an mealim nubuwetî we ehkam şerîetî yanî gafilen anha fehedake îleyha. Belê. Ji qebîla ke qewlihî we ma ma kunte tedrî mel kitab. Eva eva yek ji alametê ew ê ku tu Tu berê te nedizanî ew e ku te kitab nas nedikir. Ev e mana demekî kunte fî dalalin. Belê. Weqîle dalla fî sî îce yek jî yan jî tê em ê bêjin dalla ku em dizanin. Mana hûndabûna hûndabûna bi zahirî. Ê gelo kengî hûnda bûye Pêxemberê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem dibê dalla fî sîbahu fî ba'dî şi'abi Mekkete. Carekî di wextê zaroktiya xwe de di wan rêyê Mekkê de hûnda dibe Ebû Cehil wî dibîne. Ferad Ebû Cehil Ebdulmutalib tîne dizvirîne bal Ebdulmutalib. Ev yek. Weqîle adallathu Halîmetu inde babî Mekkete hîne fatamethu ve caet bihî literedduhu ala Ebdulmutalibî. Yan jî wekî ku di mewlûdê de dîsa derbas dibe di wextê ku ba Halîme bûye hûnda dibe ji ba Şeyma û Abdullah ne Dumre yanî wekî ew Abdullah dibê ji wa hûn da dibê û piştre wî dibînin tê ku dibê wextê wî wextê jî ku hatiye şuştin ne wisa yanî tê Ew ku wî dibîne texmînen Ebu Leheb wî dibîne Ebu Leheb wî wextê jî qelbê wî hatiye şuştin. Elmuhim dibê de dibê Leheb wî dibîne ya çi ku dibê Ebu Leheb wî diye Her wê rojê di heftê de wê rojê parîkê ezabê wî cehenemê de kêm dibe. Me digot qey wextê ku hatiye dinyayê digot ew belkî ne ew bû sêda. Digot çaxê tê dinyayê ew cariyekî azad dike. Dibe. Belê. Weqîle adallethu Halîmetu Halîme wî hûnda dike inde babî Mekkete kengê jî hîne Fatametu çaxê ku wî şîr vedike Malûm ji ba qebîla Se'diya ku dizivirin û wecaet bîhî literuddehu ala Ebdulmuttelibî wî anîbû dawe ku bizivirînê bidê Ebdulmuttelib. We qîle dalla fî terîqi Şamî hîne xerece bî Ebû Talib. Malûm ev jî meşhûr e. Çaxê ku di riya Şamê de ku Ebû Talib wî bi xwe re dibe û piştî ew rahib jê re dibe dibe wî bizivirîne, dibe Xwedê giravî di wê de de di rê de hûnda bûye. Îca ala kullî hal dalla fehedake. Eger li gora mane ewel fe'errefeke el-Qur'ane weş-şerai'a yanî tu ji wê bêhay bûyî, haya te ji Qur'an û şerîetê nebû, Xwedê Teala te hîn kir. Yan jî tu hûnda bûyî di wan riya de fe'ezala dalaleke an ceddike we emmike yanî Ebdulmuttelib yan jî Ebû Talib. We men qale kane ala îca hineka gotiye dalan bi mana zahirê xwe ku dalalet e dibê ew ne rast e dibê we men qale kane ala emrî qewmihi erbeîne seneten haşa yanî 40 sala li ser dînê qewmê xwe bû فإن أراد طبعا أولي معنى كيف فإن أراد أنه كان على خلوه من عن العلوم السمعية فنعم ئەگەر قەسدا وی ئەو بێ کو ببێژێ. Walla ew wan ilmê sem'î yanî hayî ji Qur'anê nebû ev rast e û ji wekî qewmê xwe. Ama we in arade ennehu kane ala dînihim we kufrihim fema'azallahi. Lê eger qesda wî ji vê tefsîrê ew bê li ser dînê û kufra ehlê Mekkê bû ev ê ha ne rast e ew mihafza xwe jê dikin Xwedê Teala hefza me ji vê gotinê bike. Lewra wel enbiyau yecibu en yekunu masumîne, Enbiya enbiyayê Xwedê Teala masumê ji gunehan e, qeble nubuwetî we ba'deha, hem beriya pêxemberî hem piştî pêxemberî. Masumê ji çi ne? Hem minel kebairî hem minel segairî şaînetî. Yanî ne mumkin e ku çûbê secdekî ji pûtî kir pûtekî re kiribê, ev tişt di ti şeklî de nehatiye rêwatkirin û nerast e. Nexwe ev ji xwe ne mumkin e tiştê tiştê saxîre bê kirin. Ê fema balul kufrî wel cehlî bis-sani yanî îca tu were ku em bê wila haşa kafir bû yan jî ji xwe Xuda nas nedikir ev ne rast e. Belê. Yanî hebûna Xuda qebûl nedizanî ev ne rast e. Ê malûm ema Quranê nedizanî yanî Îslamê nebû ji xwe nebû. Lê belê şaşîtiyekî ne kufir û ne jî şirk û ne jî sexîreyekî yanî gunehekî biçûkekî ku tê bi Yanî Xweda wî masûm çêkiriye, ismeta wî heye, biçûkî de neşte. Eddebenî Rabbî feahsene teedîbî, diya min ji min stendiye, bavê min ji min stendiye, kalê min ji min stendiye, terbiya min aîdê Xwedayê min bûye, em te terbiya baş wî daye min. Yê xweş ew e. Ma kane lena en nuşrike billahi min şey'in ve kefa bin nebiyyi neqîseten indel kuffari en yesbiqa lehu kufrun. Ê ji xwe eger ku pêxemberekî Xuda hebe û berê kafir be, ê ev li ba kafira tiştekî li nik kafira ev kêmasîkî mezin e, ev ne mumkin e. Îca we wecedeke ailen me got feqîren. Ailen yanî feqîren. Ew temam. Îca we quri'e eyîlen. Eyîlen yanî bi sîxa ismet muşebbeh. Şûna ism failê bi sîxa ismet muşebbeh hatiye xwendin. Kema quri'e seyyihat ala şûna saihen. Yanî saihatin şûna saihatin bi ism failkî çi hatiye xwendin? Seyyihatin fey'ilun yanî sîxa fey'iluna ku sîxa ism muşebbehê ye ew hatiye xwendin. Aha belê. Ev yek we quri'e we edîmen. Malûm we edîmen dîsa ez ê bêjim problem ev e ku hinek însan kelîmekî em bên şûna meqamê tefsîrê de dû gora xwe wî zemanê nivîsandine ewa fêm kir ku qiraet e. Ew we edîmen tefsîra aîlenê ye. Yanî yê ku nivîsandî ber ber aîlenê edîmen nivîsandiye wî fêm kiriye ku aîlen jî qiraet e û edîmen jî qiraet e. Ew ne ew e mana wê. Mana wê ew e ku edîmen tefsîra aîlenê ye. Belê. Ew xeletî tê hatiye kirin mixabin. Feagna, feagna bi çi? Feagnake yan em ê bêjin agnake te bê bê bêhewceyî hiştiye bi malê Xedîce, bi sebeb malê Xedîce. Yan jî bima fa alaik bima efa aleyk min el xenamî. Yan jî ji wan xenîmê ku Xwedê Teala ji te re şandine. Qale aleyhisselam, ev ji delîla ku bi ji xenîmê jî Xwedê Teala wî îxna kiriye çi ye? Cu'ila rizqî tehta zillî rumhî, rizqê min di bin seha şûrê min de. We qîle qenne'eke we exna qelbeke, ev jî mana xweş e. Fe exna yanî te xwediyê xistiye xwedî qenaet û di qelbê xwe de bêhewceyî bûyî ji însana dilê te neçûye malê ti kesî vî şertî. Îca me got feemmel yetîme fela teqher. Yani fela teglibhu ala malihi ve haqqi li du'fihi. Wî ne wî ne wî wî qehr neke. Yani bi xelebe lê neke, malê wî jê nestîne, heqê wî jê nexwe ji bo ku zeîf e. Ve fî qiraati Ibn Mes'ud fela tekher. Şûna qafê kaf hatiye, tekher îca murad pê çi ye? Kehr. Kehr ew ebûstî ye. Ve huve en yu'ebbise fî wecî. Yanî me'dê xwe tirş bike. Me'dê xwe li hember muxatabê xwe ku tirş bike ew mena kehr e. Belê. Ve tê gotin fulanun zû kuhruretin. Yanî yanî çi? Yanî ey abisul wecî. Yanî wecî wî ebûs e. Ve minhu el hedîs Febiebî ve ummî huwe ma keherenî, Malûm hedîs di xwe de jî behs dike, ew dibê Muawiyet ibnul Hekem Sulemî çaxê ku nimêj dike dibê yekê ji di nav sehabiya ew dibê çi dibê? Dipişkê. Dipişkê. Bi min jê re got yerhemukallah yani temam insanê wê dê bi çavê xwe li mêzandin û destê xwe li hev dan tê wekî bê ez aciz kirim. Lê belê Peyamber Sem got piştî ku xilas kir got got çi? Got got inne hazihi salate la yasluhu fiha şey'un min kelamin nasi. Gotiye ev nimêj ne tiştekî xeberdanê insana tê de çênabê bes bi tesbîh û tekbîrê tenê ye. Yanî dibê tekbîr dê malûm dibêje bê bi ebî huwa we ummî diya min ba min jê re feda bin ma raeytu muallimen qeblehu wela ba'dehu ehsene ta'lîmen minhu. Min mamosteyekî, muallimekî, öğretmenekî nedît beriya wî yan piştî wî ku jê xweştir însana hîn bike, fewellahî ma keherenî wela derebenî wela şetemenî. Belê. Ev hedîs îşaretê bal wê hedîsê dike. En-nehru wen-nehmu jî dîsa mana zecr e, yanî tenher, yanî tezcur. An Nebî sallallahu aleyhi ve sellem îza arad îza radadte saile thelâten yanî felem yerca fela aleyke en tezbrehu. Nexwe heta kengê la tenher ev ev delîla wê ji me re tînê dibê nehr neke heta sê cara bêje tune yan jî yanî kelimekî xweş jê re bêje wî ew bike wî bizivirîne. Lê heta sê cara jî ku te got ew nezivirê wî çaxê ji te re caiz e ku en tezburehu yanî en tenherehu yanî ha tu dikarî wî bêje ya te here lo bes e tu çi dixwazî ji me belê ew xilas. Weqîle me got we emme saîle me got murad pê çi ye ew ê ku gora zahirê vê dê ew e ku es-saîl yanî yê ku hatî parsek yanî ne parsek yanî ew ê ku tiştekî malkî dixwazê. Bi weqîle emma innehu leyse bis-saîlil mustecdî murad ji vê saîlê ne ew ê ku yetlubul cedwa wel faîde wel atae wel mal e ne murad ew e ku mal dixwazê welakin murad ew e ku talibel ilmî îza cae fela tenheru. Gotiye Murad Bey yê ku ilm bipirsê, bixwazê tu wî nehr neke, zecra wî neke. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddith. Mana tehdîsê bi ni'meta Xwedê Teala çi ye? Et-tehdîthu bi ni'metillahi şukruha ve îşa'atuha. Yani tu şukrê wê bikî, tu şukr bikî ji Xweda re ku Xwedê Teala ew ni'met daye te ve îşa'atuha. Yani tu ne neveşêrî. Yurîdu ma zekerehu min ni'metil îwaî wel hîdayetî wel îxnayî we ma zalik. Ev wekî ku me serî de jî got, ha ev mana xweş e. Yurîdu ma zekerehu we emma bi ni'metî rabbike ku çi ye? Yanî ku ni'metil îwaî, wecedeke yetîmen feawa, wel hîdayetî, wecedeke dallen feheda, wel îxnayî, wecedeke aîlen feexna we ma eda zalike we emma çi xwe ji bo ku ew ma eda zalike murad e ku We emma bi ni'meti rabbike, ni'metekî dinê anî, ne got we fehaddis biha, ne wisa ne gotî haddis biha va hersê Lewra murad ne ev hersê tenê ne ha. Murad ne ev hersê tenê ne, ev hersê û we ma eda zalike, ji bo wê dibêje we emma bi ni'meti rabbike eyye ni'metin kanet ha, çi ev hersê bin, çi yê ji xeynî va bin, fehaddis. Belê. An Mucahidin An Mucahidin bil Qur'anî Fehaddith yanî çi? Yanî eqri'hu yanî bide xwendin yanî haddith bil Qur'anî yanî wê ji însana re hîn bike we belligh ma ursilte bihî efwan yan jî em bêjin belê we emma bi ni'meti rabbike fehaddith ya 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 rasul ya ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanî haddith bil Qur'anî yanî eqri'hu yanî hînê ummeta xwe bike we belligh ma ursilte bihî Tiştê ku pê tê ti pê hatî şandin vê rîsaletê jî teblîx bike bigihîjine însana. Û an Abdullah ibn Galib ev jî xwarê behsa wî dike dibê Abdullah ibn Galib el-Basrî û Huddanî yek ji wa ye abidekî waizekî qenc bûye. Ew jî bi şeklekî fêm kiriye vê ayeta pîroz gotiye ennehu kane iza asbaha yequlu rezaqani Allahu rezaqani Allahu el-barihate xeyran. Çax got bo siba çû nav milet de hevalê xwe digot wala Xwedê Teala şevdin Xêrekî baş rizq da min, qenciyekî baş li min kir. Çi? Divê qera'tu keda we saleytu keza. Min hevqas xwend û min hevqas mêj kir. Fe îza qîle lehu ya eba Firas misluke yequlu misle haza. Digotin ya filan kes ma ma yê wekî te çima va tişte bêjin? Yanî wekî dibê tu riyakariyê dikî, tu wesfê xwe didî. Qale yeqû qale yeqûlullahu teala. Heyret divê ne ji bo yanî ji bo tiştekî ez ji we dibêjim. Ji bo ku Xwedê Teala gotiye we emma bi ni'meti rabbike fehaddith. Yanî ji bo vê ayetê ez ez vê dibêjim. Ve entum tequlûne la tuhaddis min aqlî. Mane ez dibêjim hûn jî aciz dibin. Xweşe we naçê, nexwe hûn ji min re dibêjin la tuhaddis bi ni'metillahî. Belê. Îca Sêdeyê Zemexşerî lê zêde dike. Dibê we innema yecûzu mislu hada. Dibê çendan ev vî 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 camêrê çima gotiye ji me ne muhim e, li gora niyeta xwe ye. Lê kengî ev tiştê wekî vî tiştî mo caiz e mo bêjê mo bêje wela min filan tişt kiriye, îza qusida bihi el-lutfu we en yeqtediye bihi geyruhu. Yanî qesda wî bê wela ev tiştekî xwe teala lutfekî me re kiriye û ev tiştekî xweş e û rehet e, yanî însan netirsin û en yeqtediye bê geyruhu, hûn jî dikarin bikin, hûn jî mêj bikin, hûn jî rojî bigirin û emîne ala nefsî el fitnete û ew bi xwe jî li ser nefsa xwe, li hember nefsa xwe emîn e ji riyakarî û fitne û tekebburê. Ama digel vê jî dibêje Seyda Zemexşerî, dibê we setru efdelu, malûm setir çêtir e. Çima delîla xwe tîne? Welew lem yekun fîhî illa teşebbuh bi ehl riyai we sum'ati lekefa bî. Lewre dibê çiqas em bên belê bila yanî niyeta wî de tiştek tune bê, xirabî jî nebê lê dîsa teşebbuha we bi çi çê dibê? Teşbîha bi ehlê riya û ehlê sum'etê yanî ew ê ku firsa xwe dikin û dixwazin navê wan meşhûr bibe û behsa qenciya xwe daîma ku dikin ew ji bo ku dibê wekî wan ha ev ji vê alî tenê be jî kêmasî xeletî têrê dike nexwe munebê jî baş e. Xilas. Ve fî qiraati radiyallahu anhu fexebbir. Ev jî, ev jî ji wê qebîlê ye. Nexêr, qiraata Elî radiyallahu anhu fexebbir nîne. Fehaddithe li berê fexebbir hatiye nivîsandin. Yan jî çayê mane kiriye, gotiye haddith yanî xebbir, bibêje. Çunku xebbir ji haddisê meşhûrtir e. Ha ew qas a. Wel ma'na enneke kunte yetîmen ve dallen ve ailen feawakallah ve hedake ve exnake. Nexwe fema mehma yekun min şey'in ve emma bi ni'meti rabbike. Malum ev tefsîra ji bo Sîbewî ye. Emma dibe bi mana mehma yekun min şey'in e ji bo mubalege ye. Yanî çi dibe bile bibe di dinyayê de, çi bibe bile bibe, tu dîsa jî dev ji vê bernede. Ve ala ma xeyyelet nefsuke yan jî ve ala ma xeyyelte texeyyelte Xeyalet tên i'rab dikin nusxeyê meşhûr. Yanî vî şeklî heta tîbî jî wisa mane kiribû. Ve ala ma xeyelet yanî bi çi awayî nefsa te xeyal bike fela tense ni'metallahi aleyke fî hadî selas. Eger tu çi dê tiştî ji bîr bikî lê ni'metê Xwedê Teala di van her sê ni'metên mezin de van ni'meta ji bîr neke şukrê wan eda bike. Weqtedî billahî bi pey riya Xuda here, feteattef alel yetîmî we avî. Çi bike? Ti şefeqetê li ser yetîma bike û wa bihewîne, lewre feqed zuqtel yutme we hewanew. Te bi xwe dît çiqwa feqîrî çawa bû û zehmetiya wê û eziyeta wê te dît. Ê we re'eyte keyfe fe'ale Allahu bike. Û te dît çawa Xwedê Teala te ji wê yetîmtiyê çawa xilas kir û rehetîkî çawa da te û çawa wekî Seyda gotî we eddebeke ehsene te'dîbin we terehhem ale's-sâili we tefeqqedhu bima'rûfike û her wiha ew ê ku sâil çi em bên sâil yanî mal û çi ilm bê wî jî şefqetê lê bike rehmet lê bike we tefeqqedhu bima'rûfike yanî haya haya te bile jê hebê qenciyê pê bike wela tezcurhu an babike Yanê wî wekî dibê ji bavê xwe terd neke û nebê bicehime here ji wê dê. Kema rahimeke rabbuke feaghnake ba'del feqrî çawa ku Xwedayê te jî celle celaluhu rehmet û şefqet li te kir û te bêhewceyî kir piştî feqrê, piştî feqîrî. We haddith bi ni'metillahî kulliha wekî me gotî dîsa bi temamê ni'emê Xwedê Teala îxbar bike û şukrê wan bike û şukrê wan eda bike û bile ni'metê Xwedê Teala li ser te bibînin we yedxulu tehtehu hidayetu ad-dullal û daxilê bin vê de dibe yek ji wan tehdîs û bi ni'metillahî ew e ku tu hîdayeta însanî di dalaletê de bikî we te'lîmuhu eş-şerai'a wel-Qur'ane û yek ji wan jî ew e ku pêxemberê Xuda çi kir şerîet û Qur'ana xwe hînê însana kir we muqtediyen billahî fî en hedahum min ad-dalal çawa ku Xwedê Teala wî hîdayet kiribû ji dalal hîdayet kir ji dalaletê, ew jî însana ûmetê tev ji dalaletê anî hîdayetê. Me bide xatirî wî ya Rabbî. Amîn. Eca ew kesê Wedduha bixwîne înşallah ê bibe ji wayê ku ji wayê ku bikeve bin şefaeta pêxemberê xwe da û Amîn ya Rabbî. Mezin jê re bê nivîsandin û bi kullî ededî yetîmin we saîlin we estewdi'ukum Allaha teala wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.